Dem û hemû demê we xweş bê guhdarê me nê hêja ji bajarê Hesekê şervanekî YPJ li gel me amade ye ka em bi hev re nas bikin û bi xêratina wê bikin. Tu bi xêratî? Nav xêrê de bê spas. Em dikarin te nas bikin? Navê min Nûjiyan Sîpan e. Birêz Nûjiyan tu kînga beşdarê nava refên YPJ'ê bû û bandorê ku tu beşdar bûyê çi bûn? Tevlîbûnê min di demê destpêkê şoreşê çêbû ew jî taybet şerê Helebê û Efrînê wan deme dest pê kir piştre derbasî şerê Kobanê bû çete wek em dizanin derbasî Kobanê bû bi berxwedanî hevala bi şerê hevala heye niqtî dawiyê di xwîna wan de û tevlîbûnê hevala û serkeftinê ku bi xwe re da kirin rastî jî bandorê me de da kirin. Taybet fikrê û felsefeyê Rêber Apo her çiqasî di nav malbatê de me nas kir ema wek xistine pratîk hember dijmin siknandin û wisa di nav jiyanê de tevlîbûyîn û hember dijmin wek tor rakirin ew hêj meselen hêrsê me çêbibe tevlîbûnê me ji bo şoreşê ji bo refê YPJ'ê jî çêbibe wek jinekê wisa rolê xwe lîstin û hember dagirkerê siknandin ev demê şoreşê Kobanê bi taybet tevlîbûnê min û bandorbûnê min çêbûbû. Birêz Nûjiyan em dixwazin vê jî te bipirsin. Niha te anî ser ziman te got naskirinekê di malbetê de hebû ji bo nava refên YPJ'ê tu beşdar bibê. Piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû malbet nêzîkatî xwe çawa bû? Bi çi awayî nêzî te bûn? Niha me destpêkê rastî malbat bêjin yanî malbat ser wê esasî zarokê xwe mezin dikin. Yanî her gel min bibîne demê pêş de jî xwendinê wê baş be zilamek baş bibîne. Ama demê malbat jî bi xwe jî bibîne ev hêrsê me tevlîbûnê me demê li kêlek wan jî bibînin ku berxwedanî ciwana çê dibe him hevalê jin be hevalê xurt be jî demê bibîne astê şehadetê û kêlek wê jî astê serkeftinê jî bi xwe re dide kirin bandorbûnê malbat wê çê bibe. Xwestekê malbat jî ku her tiştê xwe bide milekê hember dagirkerî bisekinê. Tabî ku hemî kes yani him malbat jî him em wek kesayet jî eger em nikarin hember dagirkerî bisekinin em nikarin wek dibêjî jiyaneke ewleh bidin jiyankirin ku em dikaribin bi istiqrar jiyan bikin bi jiyaneke azad jiyan bikin. Demê em xwe şexsen jî rolê xwe nelîzin malbat jî bi xwe pêşengtî vê tiştê neke wek malbat Wê demê dijmin dikare rehet rehet bikeve nav me de. Helbet malbat destpêkê acizbûnê wê derkeve ji ber ku fêr nebûne wisa zarokê wan ji wan dûr keve ji nişkava yan meselen dîrek meselî rewş û mirinê tîne pêşe çavê xwe. Ji mirin zêdetir demê pêş de demê naskirin ji mirin zêdetir astê berxwedanî astê şeref e yanî şerefê min ne tenê Yanî zaten mirin ji bo me hemiya mirin e yanî. Malbat wisa difikirin ku keçika me yê biçe şer bike û bimire. Her çiqasî mesela rojek were em ê bimirin. Her çiqasî mirin jî tê em mirinek wisa bi şeref bê layiqê axê xwe derkeve, welatê xwe derkeve. Rastî jî fikrê rêbertî yê ku ewqas sal di hemî ne tenê di rojava de em dikarin bêjin di hemî dinyê de wisa belav bûye. Demê em wek jin jî wek malbatekê em dibêjin temsîlî fikrê rêbertî dikin. Astê pêşengtiyê ku tê xwestin ji malbat tê xwestin beriya zarokê wan. Yê ku bide çandin jî malbat di nav zarokê xwe de lazim e bide çandin. Rastî wek yanî çawa astê dugusalbûn derket dest pêk ema tevlîbûnê wan demê dîtin ku rastî jî berxwedanî û serkeftin bi xwe re dide kirin. Malbat daha zêdetir wisa dan alîkarî û destek û bêtir ciyê xwe jî di nav saziya û meclisê jî rolê xwe lîstin. Her çiqasî alîkarî û destek da hember vê şoreşê hember xwînê şehîda ev rastiyekê her çiqas şervan bê em em jî bin û malbat jî bin hember xwîna şehîda û berxwedanê şehîdan yanî em çi bikin jî kêm e. Ser wê esasê ev rastiyekê malbat qebûl kir tevlîbûnê A niha jî hîn daha zêdetir cihê xwe di nav şoreşê de dilîzin. Birêz Nûjiyan em dixwazin vê îş te bipirsin. Piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, wekî ku guzlemê te, nerînê te, ferq û cudahiyê ku beriya ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bibê çi ye û piştî tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû çi bû? Niha em dikarin bêjin de ez wek hevalekî jin im. Her çiqasî navê min cuda be, kesayetê min cuda be ama wek çavê civak li hember jin meyzekirin e. Her tim eynî ye. Ji ber ku jin biçe ku derê wê jin e. Ama tiştê ku tê guhertin fikir tê guhertin, asê tekoşînê tê guhertin. Niha wek civak em bigirin dest her çiqasî bê jî. Çi qasî bêjin ku em azadî û didin jinê û dikarin rehet bê, dikarê tevlîbûnê wê jî bêtir daha zêdetir xurtir bê. Ema dîsa jî bi wê çavê namûs bi taybet lê meyzekirin. Hele hele meselen ji her kesê re dikare pirs bike demê jin em bêjin jin çi tê balê te her tim bêjin zeîf e, digirî, bêçare ye, nikare tiştek bike, gazin dike. Ancak tenê ji bo xwarin û vexwarinê û xizmetkirinê malê bide kirin. Ji bo wê bide karanîn ew jin em dikarin wisa nêz bibin. Yanî wê çavê her tim meyzekirin hele hele bi çavekî namûs, şeref wisa tê meyzekirin. Ema tu were rastî jî meselen tu biçe ku derê jî jin rolê xwe dilîsê niha ji malekî bigire. Wê malê eger dayik tê de ne hazir bê ew mal tu dibînê belav bû. Dubare xwarinê wan, sîstemê wan, dozenê xwarinê wan, dozenê rabûn û rûnşkandinê wan ji xewê ji sibeha rojbaşê bigire heya şevbaşê wan de tevlihebûnek heye. Yan meselen dubare pirsgirêka bêdengbûnekê denge nîne yanê tê de. Mesela yek ku denge di malbatê de bide kirin di hemî mijaran de ha di warê kesayetê de pirsgirêkê ku navberê xwişk û birayê derdikeve yan mesela xwarine, paqijkirine, pêşketinê û fêrbûyînê û zanabûnê zarokan yê ku rolê herî mezin karbûyînekî herî mezin ked dide dayik e. Ev rastiyek ye û em dikarin bêjin navend e. Navend e dikare her tiştê bikişîne xwe. Her tiştî jî bi awayekî dengelî bikişîne xwe. Ema ev tenê bi gotin têrê nake. Wek em zanin tevlîbûnê me jî çêbû. Meselen pir kesin hene şoq ma yanê meselen nûjiyan yê ku defter û qelem di destê wê de be ya niha sîlah di destê wê de ye. Erê rast e her tiştî ne sîlah e ema tiştî yê ku hember me warê bi kar anîn ji bo parastin em ê her tiştî bikin. Eger meselen di warê diplomasî de dijmin wisa pir êrîşî me dike em warê diplomasî bi warê xîtabatê em ew bikin. An di warê eskerî de eger çete ewqas tişt bi serê jina û zaroka û gel dide kirin, ewqas di milê cografî de guhartinekî dide kirin, hebûnekî heyî tune dike, ser navê xwe ew dike, em mecbûr in wê silahê ku hember me bi kar tîne em hîn xurtir ew bikin. Em nabêjin ku eynî tarz û eynî şêwaz em wek tor rakirin hember dijmin rakirin. Meselen wê çavê her tim meyzekirin meselen jin ecebe dikare silah rake, jin dikare şer bike. Tabî kî meselen rolê me lîstin di hember dagirkerinê DAIŞ'ê hele dewletê Tirka jî meselen rolê YPJ wek jin meselen cewherê jin naskirin li ser wê esasê tevlîbûn. Cewherê jin çi ye? Yek berpirsyartî, di du meselen tor rakirin, sisê jî meselen Yanî hinek tişta tenê namûs xwe nagire dest. Wê qenaetê ku axê welatê xwe namûs e. Tabî ke ew hêrsê me deme bibîne axê welatê me bi xwîna şehîda tê avdan û kêlek wê jî dagirkeriyê tê li ser xwîna şehîdê me jiyan dike. Em ê wê tenê sî wî dijmin jî bimîne em wê sî wî jî tune bikin. Ne tenê wî nahêlin. Meselen ew hêrsê me ew ê me Yek dîsa bêjim ji xwîna şehîda, ji tolê şehîda, du du jî meselen rastî jî yek ku me şiyar kir ji wê xewê giran, ji rastiyê jin, ji xetê me yî wek birdûsiya jinê, ev rastiyekî ye her çi qasî bêjî rastiyekî nayê înkarkirin hebûnê me yê ku dayî afirandin ew hebûnê me yê Rêber Apo ye. Ê ku ew qas sal jî ber xwe dide di zindanê de bi fikrê xwe bi rewşê jinê bi nekokî wê ji bo mijarê jinê seroketî bi wê mijarê dest pê kir û niha em meyze bikin rastî jî wek jinekî hebûna xwe demê dide îfadekirin demê her gavek em nav YPJ'ê de demê bavêjin Rêber Apo bi fikrê wî kûrbûyîn em çiqas di xwe de kûr bikin ewqas em dikarin di nav jiyanê de û wek nasnameyekî jin ti jî bidin îfadekirin û wisa hebûnekî bidin xuyakirin. Birêz Nûjiyan, piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, yê herî zêdetir di nava refên YPJ'ê de balê te çi dikişand? Niha herî zêde wisa dihêlê wek dibêjî cazîbiyetekî bide kirin rêhevaltî YPJ'ê ye. Mesela hezkirinê jin rastî jî pir cuda ye. Her çi qasî mesela navberê min û dayika min hevaltiyekî pir samîmî hebû, navberê min xwişka min hevaltiyekî pir samîmî heye. Hevaltiyekî pir û pir daha zêdetir cudatir nav YPJ'ê de ye. Mesela tu dibînî ser esasê. Hev di pêş xistine, kûr bûyîne. Belkî em bi sala hev di nas nakin. Em tu dibînî demê em bi hev re jiyan dikin li ser xetekê, yek fikrekê, yek armancekê bi hev re yek destek tu dibînî sankî em bi sala bi hev re jiyan dikin, sankî bi hev re jî di eynî malbatekî de mezin bûne û hîn zêdetir. Hevaltiyek di nav YBJ'ê de rastî jî ne tenê ez e, min kî didît Tevlîbûnê wan ser esasê bandorbûnê wan bi hevaltî YPJ'ê ye. Ev jî çawa em dikarin bêjin hevaltî cewherê jin derxistin ew mesele ye. Yanî em çiqasî nêzî azadiyê bin, em çiqas nêzî rastî û cewherê xwe bin ewqas em dikarin hevaltiyek rast bidin kirin. Belkî hezkirinê me û eşqê me ev tiştî ye ku dihêlê cazibiyeteke bide kirin. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Demê ku cara yekemîn hevala gazî te kirî ji te re gotiye ka tu nobetcî ye, saetê nobetê te hatiye tu nobetcî ye. An jî perwerdê de perwerdê leşkerî de demê cara yekemîn te silah avêtiye hîstekî çawa te de hat avakirin? Yanî her çiqasî mirov cara yekê gavê xwe bavêje her tim her çiqas bi xwesteklî be leh tirs hebe ew tirs di milîkî de baş e yanî ew dafe wekî dibêje însan pêş de dide ku bêtir nas bike. Rast e meselen tiştê herî hesas gel me guvenlik e guvenlikê nobet girtin e yanî her çiqasî meselen jiyanê me Her tiştî wisa dikare bêje spor jî heye, perwerde heye. Wextê ku em beşên cuda cuda jî perwerdê xwe bibînin, fêr bibin. Ema newbetê me her tim hebe yanî. Sibê bê şev bê bi çar saet newbetê me heye. Ji ber ku em wek hêzekî leşgerî ne, çavê dijmin jî dikare rehet rehet jî dikare hinek tişta jî bike. Ji bo jî mesela eger guvenlikê me ne xurt be wê demê wek hêzekî leşkerî dikare darbe bixe. Heya niha darbe nexwarî çima? Ew hestê şoreşgerî, hestê wek YPJ berpirsyartî derdikeve pêş. Meselen ez jî mesela pir warê wijdan da şiyar e. Rast e belkî nîvê şevê jî me şiyar dikin rixmî westandinekî çiqas her çiqas jî hebe. Meselen demê me şiyar bikin bêjin tu newbecî ye. Meselen wijdanê min beriya çavê min vedibe. Demê wijdanê mirov vedibe, demê mirov hazir be ji bo alîkarî hevalê xwe bike û bi taybet meselen ewqas hêjmarê mezin bi berpirsyarî hevalekî du heval newbecî ne jî û hele hele alaneke erazîkî fereh meselen her çiqasî wijdanê mirov şiyar be ewqas mirov hakimiyeta xwe di nav ew de hestek pir cuda ye rastî jî ew jî hestê berpirsyartî ye hestê ew ye wek mermî teqandin jî her Belkî çiqas tirs hebû heval tê bîra min min re got yanî xeyal bike çete dijmin pîşa te ye tu jî ew dike. Me rastî jî wisa ye. Mesela belkî em wek ye be jî rastî jî di warê xwezayî de çûk bê, gul bê çiqasî hezkirinê me jî heye ama em naxwazin zerarî bidin. Ê niha fîşeke tê însanekî dikujê ama ez wê çavê însan lê meyza nakim. Wê çavê dijmin demê lê meyza bikim mermî min tamê suqas bike li ser eynî wê bikeve. Çima? Ji ber ku dijminekî dakîrkerî dixwaze hemî hebûn û destkeftiyê ku bi xwîna şehîd hatiye avakirin demê tune bike, ew mermî min hakimiyetê min yolaşmê min her tim ser mermî min û sîlahê min be wê demê hedefê lê dê. Rastî jî wisa bi wê fikr wê hestê demê ez tev gerim fîşekê yekemîn jî tam li hedefê ket vir mirov diyar dike difikire ku rastî jî girêdanbûn çiqasî hebe û tolê însan wisa wek hêrsê însan demê hember wî çêbibe wê demê xwezayî însan derdikeve ku parastinê xwe bike û parastinê derdora xwe bike. Birêz Nûjiyan em dixwazin vê jî te bipirsin niha di milê perwerda de bîrdozî bê an leşkerî bê yê herî zêdetir balê te dikişînê yê herî zêdetir tu dixwazî her guhdar bikî kijan dersan e? Niha perwerdeyê wisa herî esas rastî balê mirov dikişînê Dîrokê jin niha tu bigirê dest, dîrokê şoreşê Rojava bigirê dest. Ev her du perwerdeyê wisa dikarî bêjî bingehîn e û î herî esas rastî rêbertî ye. Di kesayetê Rêber Apo de. Meselen jin çawa bêtir xwe nas bike weke wek dibêje şervanekî YPJ'ê çawa tev bigere rastî rêbertî de di perwerdî rastî rêbertî de kêlek wî jî yê ku wî temam dike dîroka jinê de meselen ew qas 1000 sal yê ku hatî tunekirin di vir de meselen dîrok ji nû de yazı dike ew dîrok xwe dubare dike sefhayê nû vedike her çi qasî ser wî hatiye girtin jî meselen dîroka jin de bêtir vedibe ser wê esasê perwerdeyê balê min dikişîne ev in. Birêz Nûjiyan, niha di vê mehê de heştê Adarê tê. Tu ji bona heştê Adarê tu çi dibêjî? Hûn çawa pîroz dikin? Hûn ji bo çi pîroz dikin? Niha heştê Adarê bi rastî jî meselen em dikarin bêjin salekê ji vê salê de cejnê jinê ye. Wek cejnê jinê jî ez belkî wek dibêje merûf e hatî binaskirin dinê ku cejnê jinê ye. Belkî vê rojê de jî em bêtir wisa bi hest û bi kêfxweşî cejnekê em wisa derbas dikin. Ema gel min û bi giştî jî mesela nirxandinê me YPJ wisa derket ya me her roj cejn e. Bi sayê fikrê Rêber Apo her roj cejn e. Ji ber ku azadbûnê me jî bi fikrê Rêber Apo ye. Em çiqasî nêzî fikrê Rêber Apo ne çiqasî di nav jiyana de pêk tînin ewqas em nêzî adarê wek dibêjê cejnê jinê dibin, cejnê azadiyê dibin. Belkî mesela heşta adara jî bûyerê ye ku hatî qewimandin. Kêlek wê jî meselen wek jin di dewletên alem jî wisa pîroz dikin. Em jî wek YPJ jî ez karim bêjim meselen bi giştî jî hevalê yê ku me guhdar dikin jî heşta adara ji bo hemî hevala û hemî gel û hemî jinan jî pîroz dikim. Belkî mehekî buharê ye bibe mehê azadiyê jinan mehê derketinê Rêber Apo ji Îmralî de bi berxwedanî û bi taybet ev çalakî dem dema azadiyê di demê buharê de wê bibe buhara gelan û buhara jin bêtir rengê jinê hebûnê jinê bi sayê Rêber Apo de di heps û zindan de derkeve. Ez karim bêjim bi hatinê heştê Adarê ez hemî gelan hemî jinan jî pêrûz dikim. Birêz Nûjiyan em vê jî meraq dikin. Em dixwazin zanibin hedef û armancê te çi ye? Tu wek hevalekî YPJ'ê. Niha wek hedef û armanc belkî demê mirov tê tevlê dibe dibêje xwezî min zû de tevlê bûme. Min zû de YPJ'ê nas kirî. Şoreşê Rojava de her çiqasî şiyarbûnek me da çêkirin. Rast e jî dereng ma em heya em tevlî bûn, em tevlî YPJ'ê bûn. Ema hedef û armanc meselen ev ewqas jin yê ku di malbatê xwe de mane, hîn xwe wek hêzê çareserî xwe nedîtiye, hîn hebûna xwe dernexistîbê, ji wek îradeyekê xwe îfade nekirî. Ew hedef û armanc fikrê Rêber Apo de em bidin jiyandin ku hemî dinya, hemî jinan jî bi fikrê Rêber Apo, bi hêzê YPJ'ê yê ku hiştiye ser linge jî bisekine. Fikrê Rêber Apo ku hemî dinya nas bike û jin jî ji wê koletiyê, ji wê ewê de derkeve û rolê xwe bilîze. Yanî belkî em dibêjin YPJ, YPJ ne tenê sîleh e, di warê fikir de, di warê jiyanî de, di warê hemî beşan de rolê xwe dilîze. Yanî meselen belkî em YPJ wek hêzekî hember çete û dagirkeriyê sekinandin, ema kêlek wê jî meselen Yek wek YPJ di hemî mijaran de jî em rolê xwe dilîzin. Ji bo wê jî mesela hemî jinan jî dikare rolê xwe bilîze di hemî mijaran de. Tenekî jin wek xwe bê îrade nebîne, di malê xwe de nemîne, derkeve qadan îdî wek dibêje hêrsê di hundirê wê de, êşê di hundirê wê de parve bike. Ew hedef û armancê me ku dengê Rêber Apo, fikrê Rêber Apo bigihîne hemî jinan û em jî berpirsiyarê vê tiştê ne û hember xwînê şehîda jî berpirsiyar in. Birêz Nûjiyan em dixwazin niha bîranînekê te jî bigirin. Heger stranek bê, heger helbestek bê ferqê wê nîne. Em dixwazin te jî guhdar bikin. Her çiqasî dengê me xweş bê, xweş nebe jî xwestek min ku stranek jî bêjim û stran rastî jî bi maneyê bi wateyê jî. Kerem. Biryara min ê jînê pir mezin e. Jînek bê wate her derdê min e. Biryara min ê jînê pir mezin e. Jînek bê wate her derdê min e. Çalakiyek romet armanca min e. Ez îlanim ji riya porê heval e. Çalakiyek. Yek rûmet armanca min e. Ez îlanim ji riya porê hevalim, ja porê hevalim, ja porê hevalim. Em spas dikin. Spas xweş serçav. Beriya ku em bigihînin dawiyê bernameyê xwe em dixwazin bangawaziyekê te jî bigirin ji gelê Rojavayê Kurdistanê re. Yanê bangawazî min wek jinekî wek YPJ'ê Ez karim bêjim ku gel lazim e hêz û bawerê xwe bidin xwe bibin yek dest hember hêzê ku şer dike wek em dikarin bêjin YPG YPJ em bê gelê xwe nabin gelê me jî bê me nabe wek em bibin yek dest hember dagirkerî em bisekinin ku karibin em vir bibin îradeyekê hember dagirkerî ku em berxwedaniyê Îmralî bibin alîkarî û destek ku karibin wê tecrîda bişkînin ew zîndanê Îmralî de jî Serok Apo re derxînin ew jî bi dengê gel û hêzê ser erd e ji wê jî hemî gelan de bila hêz û bawerî her çiqasî dagirkerî çi şerê taybet jî bide meşandin bide meşandin. Ema eger hêzê me û bawarî me bi hêzê me û îradê me hebe, yek kes bimîne na dilopek xwîn di canê me de bimîne, em ê heya dawiyê şer bikin, heya dawiyê jî hember dagirkerî bisekinin ku karibin gelê xwe jî biparêzin û gel jî lazim e ser wê esasê jî çawa me bawarî de da gel jî lazim e ser wê esasê nêz bibin ku karibin bigihînin astê serkeftinê, astê derketinê Rêber Apo ji zindanê Îmraliyê. Ez karim vê bêjim. Em jî spasiyê te dikin birêz Nûjiyan tu ji bona ku bî mîvanê bernameyê me. Serçava spas xweş. Guhdarê me neyê ja em jî bi şervana YPJ'ê re Nûjiyan Sîpan em gihîştin dawiyê xeleka xwe heya xelekekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.